nicar jar îro eydiya me ye. Şaristaniya rengîn aha qedîm ku arê wê her geşt be îro dîsa silavekî dişine bû biharan û hemû biharên derengmayî. Ev agir ne tenê mizgîniya biharî ye, heman demê da sembola berxwedana hezaran salane hêviya neşikestî ovîneke bû gelê Kurd. Meşaleyê kem ku Kawayê Hesinkar li dijî dehaqê pêxistibû, îro dîsa li ser sûrên Amedê digere tê qada Newrozê. Ev qat ne qada êşan e, ev qat qada biratî û adalet ye û ev Newroze dê bibe sedema çi hûn çawa dinêrxînin û hûn ji me re dibêjin çi. Nevroz pîroz be. Nevruz pîroz be. Nevroz pîroz be. Nevroz pîroz be. Nevroz devam pîroz be. Nevroz devam be. Eva aşîtiye, eva berxwedaniye. Nevroz pîroz be. Nevroze ve pîroz be. Bu hemû gelê Kurd û Kurdistan Nevroza me pîroz be. Nevroz pîroz be. Nevroz pîroz be. Nevroza hemû gelê Kurd pîroz dikim. Qaraj da hatır. Em ji Mêrdîn hatin, em ji Calbe kirin. Ama ji Batmanê, ji Mêrdîn mêvanê me gelek hatin. Hevalê min Colemêrê hatin. Em ne ji Qerejdağê hatin. Em zaten xelkê Kovanê ne, em û Amed em yekin. Serkeftiş gele Amedê, gele Kurdistanê. Her bir şey gele Ahmet'e, bu her bir şey gele Ahmet'e. Her çar parça Kurdistanê yeke. Nevroz ve me azadî û kêfxweşbûne. Gelê me em bi evrane. Em Nevroza xwe pîroz dikin. Em akîno Newroza xwe pîroz kin. Em bir kêfxweşin. Nevroz Amedê pîroz dikin. Nevroz bo me hebûna gelê Kurd e. Ev roz ji bo me pir girîng e. Nevroz azadiye. Nevroz aşitiye. Yani bir rastî Newroz ji bo gelê Kurd jiyaneke nû he, destpêkeke nû he. Di dîroka gelê Kurda Newroz bi rastî jî gelek pîroz e. Bu kurma ciddiye ji bo xaxwe ji bo şehîda. Em Silhedîn Demirtaş li bir dixwazin. Em serketinê dixwazin. Em dixwazin Silhedîn Demirtaş ortama da bulmuş ve İnşallah gelê Kurd hemû derê azad be. rastî em îsal kelecanên mezin dijîn. Hem sedema xwe ya Newroza azadî û yekîtiya demokratîk ya dijîn bêjin wek gelê Kurd yekem care wisa em bêjin kelecanekî ji bo Newrozê û hêviya ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê heye ya dijî pêvajoya ku 27 Sibata 2025 ji aliyê rêbero canan ve hatibû destpêkirin kelecanekî û moral û motivasyonekî hem Bakurê Kurdistan hem li Tirkiye rojhilata navîn di nav gel da çekiriye. Em niha Newroza Amedê ne rastî ev bu serê pazar roja li her deverê Kurdistanê Newroz bi cur be cur tey pîroz kirin li kolanan li gundan her derî tey pîroz kirin niha jî em li Amedê ne beriya mêga peyama rêbero canan hate xwandin bi me re hate parvekirin em keleca navî dijîn Newroza gelê Kurd Newroza rojhilata navî pîroz be.